سەبارەت بە سووریا و ڕۆژاوای کوردستانیشەوە کۆمیتێکی ڕاوێژکاری لە شاری هەولێر سەبارەت بە نووسینەوەی دەستور لە سووریا کۆبوونەتەوە. هاوکارم زەردەشت هەمێ لە هەولێر لەگەڵم دەبێت وردەکاری کۆبوونەوەکە لە وەردەگرم. زەردەشت لە کاتێکدا هێشتا ئەنجامی هەڵبژاردنەکانی سەرۆکایەتی سووریا کە بەڕێوە چۆ ڕۆژی چوارشەممە دیار نەبووە کە کێ بێتە سەرۆکی سووریا، هەرچەندە کە پێشبینیەکان هەراماژە بە شارەسەر دەکەن بە پێوە حکوومەتی هەیەتی. نوێ بزانم ئەمانەی کە کۆبوونەتەوە ئێستا لە هەولێر چۆن باس لە نووسینەوەی دەستور دەکەن وەک کۆبوونەوەکە و بابەتەکانیان لەسەر تەوەرێکی تایبەتی دەستوری سووریا دەبێت. دەم باش گوڵباخ شخوا تەوەکو ئاماژە پێ کرد ژاڵێکی ئامادەکاریان ji bo komîteya pêşeroja destûra pêşeroja Sûriyê têne kirin lê di heman demê de jalêkî dîm ve jî rejima halê hazir rejima heyî ku hilbijartinên serokatiya Sûriyê encam dide. Rêxistina berçav ya pêkhandina şiyanan li vê derê ji bo pêkanîna yan jî civateke ji bo daraştina pêkanîna destûra pêşeroja Sûriyê encam daye mîvanên cuda cuda li vê derê amade ne. Dixwazim di vê derbarê de Farûq Hacî Mustafa ku rêvebera rêxistina berçav war bigirim da ku behtir behsa zaniyariyan bikin. Kak Farûq spas ji bo vê derfetê. Ji xwe hevkara min jî li ser weşana zindî behs kir ku ئامادەکاریان ji bo destûra Sûriyê ya pêşeroja Sûriyê tê kirin. Di heman demê de jî roja çarşemê jalêkî din rejima Sûriyê halê hazir hilbijartinan encam dide û tê pêşbînî kirin ku dê her Beşar el-Esed jî serokê Sûriyê bibîne. Destpêk em behsa vê civatê bikin. Bi rastî ev civata ne civata yeke û ne adawiyê jî em dinêrin ku kilmeke yanî ser mafê me di destûrê de hebe meato pêşeroja me qasî wê kilmê ye yanî wek xwastî bira çibe bêjî Kurd bes heta niha yanî hem dîroka Sûriyê de jî til navê Kurdan hatî zekrandine destûriyan û heta di qewanîna de jî û bi nefs alweq yanî aynî di wî zamanî de jî di lijna destûrî de jî yanî amadeya Kurda û haziriya Kurda û endambûna Kurda tê de gelekî zeîf e. Şexsekî me tenê komîta a biçûk e yanî ke kamîran e ku em yani wek vî karekî wa nekin wa yani em bêjin em pêşerojê derdin ne eno berçav tene yani ji xelkê me giya tê xwastin ji ehzabê me ji ew me dibe em çalakiya bikin, dibe em dengê xwe bigînin, dibe em nêrînê xwe bigînin, dibe em zanibin eno destûr çi yani em çi ji wê destûriyê dixwazin. Pêşeroja me çi be yani destûrê de çi hebe heta ku pêşeroja me were zelalkirin were tehdîd kirin. Ji vî gorê jî me yani civat çêt kirin û em heta niha jî yani mustemirin jî û ev civatek ji wa civatan in. Gek enwer ji Tirkiye hatiye ew ya ji civaka sivîl e kitla civaka sivîl di lijnê destûrî de û em dibînin yani hêviyê me çişkî di civaka sivîl de ye çimkî ew ya yani salih el-am bi erebî dibêjin yani tabîra heqîqî civakê dike ne menhazir di etrafê siyasî da û ev diyaloga yani berdewam e û xelkê me yani qadet el-ehzab em bibin qiyadê ehzaba civaka sivîl û nêrînê xwe neqil bikin û ev jî wa neqile komîta destûrî bike. Ez ê pirsa dawîşte bikîm wekû li vir me dît kesê li vê derê amade serkirdeyên siyasî yên cuda cuda ne kesên serbixwe ne rêxistinên hêzên civaka sivîlan rewşenbîr in eger wekû Kurdê rojava vî rengî beşdarî lijneya yan jî komîteya destûra Sûriyê pêşeroja Sûriyê bana dê niha rêjeya Kurda wisa kêm ba براستی کو کرد به هیز بالوی داره و شکل کی دینه با و اف رنگین هانا کو تدبینی ای پارتیین هانا مختلفن و نلهفن و حتی این نلهف جدی داره انا کسی پارتیین دینن افنا کو لوی درجی یعنی قاربن دو یعنی دبن ام ببیجن بن سقفی و لجنی دستوری دا کو قاربن لهف بکن یک گوتار و یک داخاز و یک او بکن ازمی مو تاثیر کمزن بکه و ما في مجي حتى مراكونه يعني ما في طبعا ظروف ذاتيه وموضوعي جي بي جرجن حتى مراكونه وقافا كبيش با اما كو امنا لها براستيجي يعني امنكو تشكي بيك بين قالك سباسر شوف Farûq Hacî Mustafa rêvebera rêxistina berçaviya pêkhandina şiyanan Gulbah xwe gotu amaje pê kirin ev kesên hazir ji dûrî çarçoveya alîgirên rejima Sûriyê ne ji xwe tevku amaje pê kir ku pêşbînî têne kirin ku her deng encamên hilbijartinan serokê Sûriyê her Beşar el-Esed bibîne lê li vir jî rêxistinên hêzên civaka sivîl partiyên siyasî partiyên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê jî her hêviya xwe di
کمیته دستور پیشروج سوریه دا دبینن ده همان دمه دا میوانه کی وانجی جناو هیز زۆر باش. اختراج واکا سیویل ج ترکیه هاتیه بشداری وجواته بی خوشی او کسی کو آماده شی بی اندام کمیته دستوری دناو هزار اختراج واکا سیویل دایه هاوکارم زەردەشت هەمێ سپاس لە هەولێرەوە لەگەڵم بووی.